Dûrbûna ji welat tengahiyeke mezin e. Dûrbûna ji welat tengahiyeke mezin e. Yanê demê ku mirov ji welatê xwe dûr bê pê dihesê ku tiştekî şaş heye. Dûv re ji xwe dipirsê, Ji bo çi ez ji welatê xwe dûr ketime? Dûv re bersîv tê, Sedem ku dijmin em ji welatî me em derxisin. An belkî kar li welat ne û pir sedemên din jî hene. Lê sedemê sereke dijmin bi ser me dihat û em dûrî welat xistin. Ma hûn dizanin ku dûrbîna ji welat çi tîne serî mirovan? Balê xwe bidin van gotinan. Dûrbîna ji welat dihêle ku mirov pir ji welatê xwe hez bike. Dûrbîna ji welo dihêle ku em pir bîra wê bikin. Dûrbîna ji welo dihêle ku istirên çavên me ji çavên me bibarin. Dûrbîna ji welo dihêle ku mirov welatê xwe ji bin destî neyaran rizgar bike. We balê xwe dayê ku dûrbîna ji welat çi tîne serî mirovan? Îcar vê dûrbîna ji welat ji xwe re bikin hêzeke erênî. Vê dûrbînê ji welat ji xwe re bikin hêzeke erênî de ku em her roj ji bo rizgarkirina Kurd û Kurdistanê bixebitin. Wek ez vê dûrbînê qebîl nakim. Ez ê rabim û sekim. Ku ez bi çi dikarim alîkarî gelî xwe û welatê xwe bikim, ez ê bikim. Bê tirs û bê didilî. Ez ê xizmet welat bikim. Bila dûrbîna ji welat ji te re bibe tîbînik an birçîbînik. Careke din. Bila dûrbînê ji welat ji me re bibe tîbînik an birçîbînik. Wek wî mirovî demê ku birçî dibe an tî dibe, wê çaxnê ew amade ye ku şerekî mezin çêbike. Ji ber ku birçî ye, tî ye. Dûrbîna ji welat jî bila birçîbîneke mezin bê û tîbîneke mezin bê ji me re. De ku em rabin û çarekê ji vê dûrbînê re bibînin. Wê heya kengî milet wê timî dûrî welatê xwe be. Xudan çav dayî me, Xudan hiş dayî me, Xudan dest û ling dayî me. Tiştekî me kêm tune û tiştekî me kêmtirî ji miletê din jî tune ne. Îcar wek şêran, wek mêran rabe û vê meseleyê çare bike. De ku milet vegere nav mal û milkê xwe. Demê ku behwerê te bi dozê te hebe, wê çanê tirs û dudilî ji pîşê te dare. Demê ku tirs û dudilî di nav te de nemo, wê çanê tu vê tengohiyê qebîl nake. Ji ber ku dûrbûna ji wela tengohiyeke mezin e. Bihêle ev dûrbîno hêzê bidê te. Bihêle ev dûrbîno ji welat hêzê bidê te. De ku tu rabê û welatî xwe ji bin destî neyaran rizgar bike. Mal mala me ye. Rez rezê me ye. Bîstan bîstanê me ye. Darê zeytûnê ya me ye. Ji ber vê yekê em mal û mewalî xwe ji neyaran re nêhêlin. Ji ber vê yekê em mal û mewalî xwe ji neyaran re nêhêlin. Em ê berxwe bidin, em ê bixebitin. Em ê nifşên nû ava bikin ji bo rizgarkirinê. Îcar ne îro ye siba ye, ne siba ye di siba ye. Dawiyê mal û mewalî me, erdî me wê ji me re vegere. Îcar dûrbîna ji welat tengahiyeke mezin e. Û vê tengahiyê ji xwe re bikin hêzeke erênî. De ku em her roj ji bo rizgarkirina Kurd û Kurdistanê bixebitin. Îcar dûrbîna ji welat tengahiyeke mezin e. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.